Silav temaşan û bînerên me. Ev qerbalixa niha li paş min diyar dibe, ev li ser dora mazotê û benzînê li bajarê Dêrikê sekinîne. Piştî peymana 29 çile di navbera Qesedê hikûmeta veguhêz a Şamê de hemû saziyên sotemenî jî beşdar yan jî tevlî hikûmeta veguhêz bûn. Lewra ji wê rojê ve rastî jî hemû nirxê madeyên sotemenî jî hatine bihakirin. Îro yek lîtir benzîn li bajarê Dêrikê 8500 lêreyê Sûrî têre firotin. Yek lîtir mazot bi 12 hezaran tê firotin. Hemwextî vê bihabûna zêde ya ku mazot û benzîn tê de derbas dibin li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê bi giştî yanî rastî jî mazot him giran e û him jî peyda nabe. Ez ê hewl bidim peyama hinek ajokara bigirim çawa benzînê ji xwe re peyda dikin, çawa mazotê peyda dikin hemwextî vê bihabûna bê serober. Xwedê him ne dagirtî. Xwedê nizam heta ji mer dagirê. Ev demeke benzîna we çawa ye? Benzîn heye nîne mazot? Xwedê benzîn nîne zehmet e. Ev de belkî ev ev hefteyek nehatiye. Lê wî çawa kar û xebatê xwe dikin? Wî çawa pêriya motorê xwe tişt karê xwe? Em ser motorê em ser motorê xwe dirizixin em bê çi çi şixul ha pê benzînin. Ev 10 roj li malê sekinî. Em tê gazî heme şixulê nîv saet bijî wela xilas neman. Em çi bikin yanî? Em ser mazotê xwe çûn şixul, çûn dewamê, çûn tiştekî ser rizqê xwe em çi bikin yanî? Belê temaşan û bînerê me yanî rastî jî gilî wan bi vî rengî ne dibêjin mazot û benzîn peyda nabe hem giran e û hem jî peyda nabe lewma îro bi hejmarekî mezin li derê beşdar bûne eger niha rastî jî li ser dîmena jî xuyayî ye çiqasê hejmara wan mezin e hewl didin benzînê ji xwe re peyda bikin da ku karê xwe بكر كيف المازوت كيف البنزين؟ والله مازوت زحمه والبنزين زحمه ما في لا بنزين اذا في ما عم يوزعوا هالغازيات هلا تبع الغازيه سكر كل العالم واقفه بالحر وما يعبي. ما في شغل اعدام الحز احنا كنا عمال ونشتغل على مواطن الله هاي ما انا صار لي نوبتين انا ما اروح على الشغل وعلى دوامي. Belê temaşan û bînerê me dibêje rastî jî ji xwe krîza mazot û benzînê daye der li herêmê hemwextî vê bihabûna hemû kalopelan xelekî pir mezin li herêmê re derbas dibe her tişt hatine bihakirin ne tenê mazot û benzîn lê hemû kalopel hatine bihakirin. Yanî îro rastî jî yek lîtir benzîn li bajarê Dêrikê bi 8500 da tê firotin. Yek lîtir mazot bi 12100 lêreyên Sûrî tê firotin ev jî cihê neqebûlkirina ajokarên motoran e, ajokarên servîsan e li bajarê Dêrikê û seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê ev krîza bihabûna mazot û benzînê peyda dibe.